Akademiya La Masia ji bo rahênan û perwerdekirina zarokên Sûrî li Herêma Kurdistanê di sala 2022 an de ji aliyê ciwanekî Kobaniya Rojavayê Kurdistanê Silêman Îsa ve hate damezrandin. Bi mebesta bilindkirina astê zarokên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yê li Hewlêrê di warê topa bê de. Silêman Îsa behsa projeya La Masia kir ku zarokên têne wergirtin di temenê navbera heft ta 18 salî de ne, serbar kir ku projeya keçên biçûk rahînan bikin jî heye. Ew Akademiyê La Masia berî salekê me çêkir, ava kir. Elhamdulillah nêzîkî 40 zarokî heye û em bi hêvî ne pêşerojê de yanî jimar gelek bibin, gelek bibin, gelek bibin. Çunku pêş me proje ne hene, yanî gelek neşatatê çalakiyê me hene ku em va zaroka pêş xin ku em jî bikine astekî baş. Bidiyetê me ewna fêrê topanê dikir. Elhamdulillah me niha beşek çî kirî, em bi wî beşî darin kampa beşdar dibin. Li eger bajarekî dibî em diçin beşdar dibin, li werzeşan eger çalakiyên riyadî hene em diçin hazir dibin. Em niha sê endam in li akademiyê de, sê muderrib in. Temenê han em qebûl dikin 6 salî heta 18 salî. Teqsîma sê parçan e. Piçûk heye, ê navendî heye û ê mezin heye. Sê ferîq in em bêjin. Di Akademiya La Masia de nêzî 50 zarokî ji tevaya devera Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hene û bi şêwazên cuda cuda têne rahînan kirin û projeyên bi vî şêweyî kêf û xweşiyê dixe nava dilên zarokan de. Her wiha astê sporê jî bilind dike û bûye cihekî taybet bi kombûna zarokên Rojavayê Kurdistanê li navçeya Behrikê ya ser bi Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve. Min Ferhad e. Pir topê hez dikim, emrê min heşt e. Ez hez dikim nolê Messi bibim. Kapten me hû tedrîba dike, me em di golî jî dilîzin. Van diya La Masia ma mustaqbala hû dike. Îdî îdî ma ma hû dike mustaqbala û ma ma kerr dike. Em mezin bin kenarê qewîn bilîzine. Talê em mezin bin mustaqbal me çi be em ke emelek elemê Kurdistanê rakine û navê me jî elemê de sêbê elemê de navê me rabe. Ez hez dikim ez mezin bin. Ez mezin bin nefsî Lewandowski bilîzim û nefsî merkez û nefsî şikil û nefsî tûl û nefsî û nefsî cism û bira elem gişkî fexurî me bikin bira em jî nêv elemê de fexur bibin. Ez hez dikim Barcelona bijî nefsî Lewandowski lîve. Navê min Hemed e. Bavê min jî min secil kir. Ez hatime topê û ez ê bînê Messi bibim. Bînê tişta bikim û topa bilîzim. Min Muhesin û min vir secil kir. Em me xwe ho kire tedrîbata. Em ji hevdeh hez dikin. Diya top me topa. Emrê te çend sal e? Tu mezin bûyî dikî bînê kê bû? Em 11 sal ez dikim Ronaldo. Zarokên Rojavayê Kurdistanê nîşana wê yekê didin ku penaberî tu caran nabê rêgirî li pêşiya wan û tekez dikin ku hêviyên wan gelekî bilind in û pêşeroja Rojavayê Kurdistanê geş e. Mehmûd Îsa Hewlêr.